مرحبا تماشاوانên me yên hêjan bi bernameya Torên Tarî li pêşberî we ne. Em ê vê hefteyê jî ji polîtîkayên şerê taybet berdewam bikin. Kerem bikin em bi hev re guhdarî bikin. Dadgehên Ewlehiya Dewletê di dîroka siyasî ya Tirkiyeyê de wekî baskê yasayî yê derbeyan û pêvajoyên derbeyên demkî rolek lîstin. Zihniyeta dadgehên Engîzisyonê di biryarên wan de diyarker bû. Damezrandina van dadgehan hem pêdiviyek û hem jî encamek ji têgeha qanûna şerê taybet bû. Li wir bi milyonan mirov bi neheqî û beadaletiya cezayên giran girtin û bi işkenceyê qetilkirina bi hezaran mirovan hat qebûlkirin. Ji bo tepeserkirina têkoşîn û vejînan ku li Kurdistanê pêş dike tedbîr de hat girtin. Yek ji van tedbîrên ku hatin girtin jî di çarçoveya şerê taybet de qanûna îtirafkariyê bû. Dema ku li Kurdistanê behsa şerê taybet bê kirin, xalekê girîng a ku divê were fêmkirin ev qanûna îtirafkariyê ya ku hatiye pêşxistin e. Ew dadgeha Ewlehiya Dewletê ye. Bi vêyarê girêdayê xizankirina gel û xirabkirina nüfusa xizan jî wek rêbazeke bi bandor hatine bikaranîn. Sepanên mîkrokredî qerta kesk û bingeha belavkirina kel û pelên malê yên belaş, sotemenî, xwarinê pêk tînin û damezrandina fona xizan û feqîran wekî encamek vê yekê hatin pêşxistin. Ev yek ji bo berfirehkirina qada civakî ya şerê taybet bi awayekî zanebûnî di jiyanê de cî hexwe dîtiye. Ji ber vê yekê ku şerê taybet her çend rojeva xwe ya siyasî ya giştî têxa asta civakî jî konseptên xwe yên gengaz jî amade kiriye. Ji bilê konseptên leşkerî, planên aborî, civakî, çandî û perwerdehî jî bi cih anîn. Dijberên wan ji bo bêbandorkirina gev û metirsiyên potansiyel serî li gelek rê û rêbazan didin. Kûrkirina hevkariyê yek ji van rêbazan e. Rêbazên weke dayîna prîmên teşwîqê, rojevkirina daxistina perê bacê, an jî ji bacê muafgirtin û bi vê awayî dewlemendkirina beşekî biçûk li ser vê bingehê ketiye meriyetê. Di plansaziya civakî de bi sazî û dezgehên ku xwe sivîl nîşan didin, hewl dane ku xwe bigihînin beşên ku ji xwe re kirine armanc. Van saziyên ku ew wekî rêxistinên civakî bi nav dikin, hewl dane ku qaş û birêya alîkarî, perwerde, perwerdehiya pîşeyî, bûrs, şêwirmendiya psikolojîk û her wekî din têkiliyên bi civakê re saz bikin. Wan her wiha hewl dane ku birêya van rêbazan têkiliyê ferdan û civakan bi xwe vegirê bidin. Ev xebatên ku dibin navê xizmet, alîkarî û her wekî din de hatiye meşandin, hatiye xwestin ku wekê tiştekî baş û bêguneh were nîşandan.
Armanc ew bû ku di civakê de têgihîştin û îmajekê weke dewlet bi evînek wisa ya xizmetê tijîye ava bikin. Çalakiyên rapordayînê yên saziyên wekî Deniz Fenerê di nav mînakên herî berbiçav ên vê yekê de ne. Ca jî Çatom heye ku bi hevkariya Tirkiye û Amerîkî hatiye damezrandin û navenda wê li Mêrsînê ye. Çatom berhema polîtikayekê şerê taybet e. Ev pêla taybetî ya şer di dema lûtkeya şer de derket holê û bi pêvajoya bûyeran re li Kurdistanê belav bû û bi sazî bû. Xebatên xwe bi taybetî ji sala 1996 vir ve li bajarên Mêrsîn, Amed û Şirnexê dimeşîne. Armanc li hemberî beşên civakê yên em dibêjin kîtleya şer ku ji şerê azadiyê bandor bûne an jî di nav de cih digirin lê neçarî koçberiyê bûne weke ku bi pirsgirêkên wan re mijûle xwe nîşandan, tûnnekirina bertekên wanên li hemberî dewletê û kişandina refên xwe ye. Ji ber vê sedemê ew dixwazin bi avakirina kursên xwendin û nivîsandinê, kursên ziman, kursên pîşeyî, yekîneyên rêberî û lênerînê beşên nüfusê yên bê parastin bigirin bin venêrîna xwe. Xwestin ku beşên civakê yên herî feqîr ên Mêrsîn, Amed û Şirnexê ber bi refên dewletê ve were kişandin û bibin wek qadekî herî bingehîn ên xebatên wan saziyan. Li Kurdistanê mêlên ku pratikên kolonyalîzmê teşwîq dikin û şerê taybet kûrtir dikin jî hene. Di vê çarçoveyê de mûçeyên karmendên dewletê yên ku li Kurdistanê dixebitin du qat zêde bûne. GAP projeyekê ku ji bo vê armanca hatiye afirandine. Ev plan li ser mantıqa ku ji hêla Serokwezîrê wê demê Turgut Özal ve hatibû danîn hatibû avakirin. Li gor vê ferasetê dema ku 500,000 Kurd ber bi Rojavayê Qayseriyê werin ve guhestin, ev pirsgirêk dê çareser bibe. Ji bo vê armancê ji aliyekî ve koçberiya bi darê zorê hat ferskirin, ji aliyê din ve ji bo teşwîqkirina koçberiyê pera hatin belavkirin. Bi vî awayî hewlhat te dayîn ku nüfus ji Kurdistanê bê valakirin.
Tevîvan yekan projeya gundên stratejîk pêkanîn. Ev proje jî dişibiyan projeya gund bajar a Bülent Ecevît. Ji bo vê armancê hewl hat dayîn ku gundiyan neçar bikin ku gundên xwe biterkînin. Ji vê demê ve zêdetirî 3000 gund hatin valakirin û bi milyonan Kurd ji cih û warên xwe hatin koçberkirin. Di vê çarçoveyê de ji bo jin û ciwanan jî polîtîkayên taybet hatin amadekirin. Ciwan bi zanebûnî ji siyasetê dûr hatin xistin. Ji bo pêkanîna vê jî çand, seks, spor, an jî fuhuş, festîval, futbol wekî yekane hilbijartina jiyanê ya li pêşiya ciwantiya hat dayîn. Bi esasî ji ciwanan re hat gotin ku bi polîtîkayê re mijûl nebe çi dikî bike. Ji bo ku jinan ji rola pêşek a şiyarbûna neteweyê dûr bixe wê xist navenda asîmîlasyonê. Di jiyana civakî de dibin navê entegrekirina jinan de hat armançkirin ku jinên Kurd ber bi pergalê ve bikişînin. Li Kurdistanê kursên xwendin û nivîsandinê yên ku bi taybetî ji bo dayîkên temennavîn hatine amadekirin û her wiha kursên dirûn û neqşkirinê yên ku ji hêla dewletê ve têne piştgirîkirin ji bo gihîştina jinên Kurd û qezançkirina wan hin ji mînakên hewldanê yên pergalê ne. Li Kurdistanê li hin deran îslamê derxistine pêş û jinan kirin mehkûmê wê. Li bajar û navçeyên welatparêz şêweya jiyana modernîst derxistine pêş û bi şevtinê weke amûra herî bingehîn a paşvexistina welatparêziyê derxistine pêş. Ev hemû taktîkên şerê taybetin ku li dijî gelê Kurd li hemberî têkoşîna waya pêşketî hatine pêşxistin. Belê temaşevanên me yên hêja em îro jî hatin dawiya bernameya xwe ya sorên tarî. Heya bernameyekî din bimînin di navxeyê rûxweşiyê de.